Kurd dibêjin ê zane yek bes e, ê nizane hezar bes e. Yekî ku zane be yek tenê bes e. Watê ku nezan be bila hezar heb be. Sanine? Belê, ev jî heye. Wek wî yani benzerî wîna, benzerî wîna dibê ji zana bipirse ji nezana jî bitirse. Belê. Ji zana bipirse ji nezana jî bitirse. Watê ku yekî zana rastî mêrê bê çêtir hezar hebê nezan ez ê hezar hezabê nezan ez hezar hebê han çajî kim. Yekî zana hebe rê û rism û çi be ku ji min re bêje besî min e. Ebê han hezar hebe ne û berê tu istifadê jê nakim. Yani rê û rismê jê nizanim. Ja ez ê vegerim Cem Weys. Ê zana yek bes e, ê nezan hezar bes e. Ez dibêjim yani însanê zana di careke tenê vê re tiştekî bibêjî kafî bes e fehm dike işte. Ê nezan jî digere hezar carî bibêjî weş te fehm nakî. Ev jî heye. Ba Mihemed Muho. والله الولايات مجد هات انه ايزانه تجار كجير بيجي بس او تقو جيا اول هلتينه هقوله بو يعني ايزانه بو هما سري طابده او قشي زانبه وين زان قال لك جارا لازم تدبروير هرو بي حتى زانبه حتى هلينه او تيجي وتشتكي تجي بالمعايا Belê. اسكرم مش بتجي بالمعايا دبي ملكي زانا vızvıza moze besiviye. Vızvıza moze besiviye. Yani çava mesela vati moze kat kira vızvız bizarım hakkı bidere hingi heye. Çevrede. Yani evci hoş. Yerine doğru üzerine lehi çi fayda. Her eser oğla hangim nabine. Çevrede. Hoş e. Bana vızvıza bir zane. Yani شورا وزبزه جرا زرنه خي تدوري خيجي فهمنا كيش خا بدر هنجو هي يا شويه